Arkê silav li we bin temaşevanên hêja bultena demjimêr 6 ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê Sûriyê dest pê dike û ev jî ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Nîştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek derbarî dawîn pêşhateyên navçeyê belav kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya daxuyaniyek ji bo girtina Hisên Îbiş a rastî raya giştî kir. Washington û Enqerê li ser sê xalan derbarî navçeya aram rêkeftin. Jonathan Gohîn dibêje, pêwîst e proseya veguhêza siyasî li Sûriyê were pêk anîn. Di heyama mehekê de serokwezîrên Îsraîlê wê bo duwem car seredana Moskoyê bike. Careke din dem baş e Rawêjkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê li gel Balyozê Ferensa li Iraq û Konsulê Giştî yê Ferensa li Hewlêr rewşa navçeyê bi giştî û ya Sûriyê bi taybetî gotûbêj kir. Îro Mesrûr Barzanî Rawêjkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê pêşwazî li Bruno Aubert Balyozê Ferensa li Iraq û Konsulê Giştî yê Ferensa li Hewlêrê kir. Di civînê de peywendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de rewşa navçeyê bi giştî û rewşa Sûriyê hatine gotûbêjkirin. Her wiha di civînê de kontrolkirina dawîn baragehên DAIŞ'ê li Sûriyeyê hate gengeşekirin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek belav kir tê de behsa pêşhateyên dawî yên deverê bi giştî û yên herêmî û navdewletî kirin. Bêhtir pê zanîn di vê raportê de. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir, tê de behsa pêşhateyên dawî yên deverê bi giştî kirin, her wiha behsa hevdîtinên xwe bi aliyên navdewletî re jî kirin. Di wê daxuyaniyê de behsa civînên encûmenê bi welatên bi bandor derbarê Sûriyê mîna Amerîka û Almanya û Ferensa û Rûsya û Kanada û Holanda kirin ku ev civîn bi erênî wesif kirin, her wiha tekezî li ser giringiya berdewamiya karê diplomasî hat kirin. Derbarê devera aram ENKS'ê diyar kir ku pêwîst e ew dever di bin serperiştiyeke navdewletî de be ji bo dilrehetiya pêkhateyên deverê û ji bo peydakirina ewlehiyê û avakirina rêveberiyeke hevgirtî û hêzeke hevbeş ji hemî pêkhateyên deverê ku leşkerên roj rolek wan ya giring tê de hebe. Civîna ENKS'ê her wiha behsa bidawîhatina rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê kirin û eşkere kirin ku riya herî baş ji bo jinavbirina terorê ew e aktîvkirina proseya siyasî li Sûriyê û bang li PYD'ê kir ku dev ji kiryar û siyaseta xwe derbarê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê berde û peydakirina atmosfîrekê ji bo diyalogê bi Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê re. ENKS'ê her wiha girtina welatiyanê ji aliyê grûpên çekdar li Efrînê şermezar kir. Her wiha dizî û malwêrankirina ku li wê deverê rû dide, her wiha guhertina demografî û qedexekirina şahiyên Newrozê jî şermezar kir. Ku daxwaz ji civaka navdewletî kir ku rêgiriyê li van binpêkirinan bikin û wan grûpan ji Efrînê derxînin. ENKS'ê her wiha serbar kir û got ku biryara Serokê Amerîka derbarê serweriya Îsraîl li ser Colana Sûrî rewşa Rojhilata Navîn têk dide û li dijî biryarên Netewên Yekgirtî radiweste. Di dawiyê de ENKS'ê spasiya gelê Kurdê li Kurdistana Sûriyê kir li ser beşdariya wan ya bi hêz di çalakiyên heyva Adarê de û daxwaza lidarxistina çalakiyên siyasî û cemawerî bêhtir di dema bê de kir. Bi mebesta pêşkêşkirina pîrozbahiyê şandek ji Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê seredana rêxistina Asûrî li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê kir. Şanda ENKS'ê ji her yek ji Mihemed Îsmaîl, Nehmet Dawûd û Silêman Oso pêk dihat. Ji aliyê berpirsê rêxistina Asûrî Dawûd Dawûd û endamê nivîsgeha cîbicîkar Qiryaqis Gewriyê hatin pêşwazîkirin. Ji bilî pêşkêşkirina pîrozbahiyan di cejna Akîto de her du aliyan hêvî kirin ku sala nû bibe sala aştî û aramiyê li tevaya Sûriyê, herwiha pêşhate û guhertinên dawiyê li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hatin gengeşekirin. Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya derbarê girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiyê Hisên Îbiş daxuyaniyek belav kir. Îro Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya daxuyaniyek derbarê endamê komîtê Hisên Îbiş bilav kir. Di daxuyaniya Komîta Navendî ya Partiyê de wiha hatiye, Diyar e tişta ku li Efrînê û gundewarên wê rû dide, kiryarên derheqê miletê Efrînê de tên kirin ji aliyê kesên desthilatdar bi awayeke nerewa û xwedanbiryar li Efrînê bi piştevaniya hikûmeta Tirkiyê. Zêdebarî van kiryaran ew desthilatdaran di navbera dem û demekê de jî miletê Efrînê digire û direvîne û taybetî jî kesên siyasetmedar û xwedan bîr û bawerî. Herwiha di daxuyaniya partiyê de hatiye, hevdemî vê yekê, roja suh yekê heyva Adarê çekdarên li Efrînê endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Serokê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li Efrînê girt. Komîta Navendî ya Partiyê di demê ku binpêkirin û kiryarên wiha yên ku digel sadetirîn binemayên mafên mirovan nagunce bi tundî şermezar dike û xizmeta pêşeroja deverê û xelkê wê nake û di heman demê de partî daxwazê ji aliyên berpirs û peywendîdar dike ku bi lez hevalê serkirde Hisên Îbiş û hemî girtiyên di zindanên wan grûpên çekdar de azad bikin berî ku dem derbas bibe û helwêstên guncaw vê derbarê de werin standin. Di dawiya daxuyaniya partiyê de hatiye, Silav ji bo heval Hisên Îbiş di zindanên desthilatên nerewa li Efrînê de. Silav ji bo her girtiyekî siyasî di hemî girtîgeh û zindanên hundirê welêt de. Şermezarî û bêrûmetî ji bo siyaseta tunekirin û binpekirin û tepeseriyê. Roja dudoyê heyva çaran, Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Qamişlo. Malpera Basnews ragihand her du welatên Amerîka û Tirkiye gihiştin li hevhatinek hevbeş derbarî devera aram ku tê pêşbînîkirin ku li Kurdistana Sûriye û Bakurê Sûriyê were avakirin. Hate ragihandin ku her du welatên Amerîka û Tirkiye gihiştin li hevhatinek hevbeş derbarê devera aram ya ku tê pêşbînîkirin ku li Kurdistana Sûriye û Bakurê Sûriyê were avakirin. Malpera Basnewsê li ser zarê jêderekî xwe eşkere kiriye ku Amerîka û Tirkiye li ser sê xalên hevbeş der barê devera aram li Kurdistana Sûriyê li hev kirin lê li ser du xalên din jî nakok bûn. Herê li gorî zanyariyan ku her du welatan li ser binavkirina wê deverê bi navê devera aram erê kirin ku sînorê wê ji Cerabuls dest pê bike heta Îndîwara Kurdistana Sûriyê li ser sînorê Herêma Kurdistanê be. Herwiha li ser avakirina qedexekirina firînê ji aliyê Amerîka li wê deverê li hev kirin. Herwiha tekezî li ser nevegera rejîma Sûriyê û hevalbendên wê yên Rûsî û Îranî ji bo rojhilatê çemê Feratê kirin. Malpera navborî serbar kir û got ku her du welatan li ser du xalan nakok bûn. Yek ji wan li ser kûrbûn û berfirehbûna vê devera aram. Herwiha li ser rola çekdarên Sûriyeya Demokratîk û PYD di wê deverê de. Tirkiye hewl dide ku devereke aram li Kurdistana Sûriyê ava bike bi kûrbûna 30 heta 40 kîlometrî ji bo dûrxistina çekdarên PYD'ê ji sînorê xwe bi Sûriyê re ku Tirkiye wan çekdaran wekû baskê PKK'ê li Sûriyê dibîne. Piştî biryara Serokê Amerîkî Donald Trump bi vekişandina hêzên xwe yên leşkerî ji Sûriyê, hêviyên Tirkiyê mezin bûn bi avakirina devereke aram li gorî şert û mercên xwe û di bin serperiştiyeke Tirkî de, lê ev yek ta niha ji aliyê Amerîka ve nehatiye erêkirin. Di dawîn helwêst de Amerîka daxwaz kir ku pêwîst e rejîma Esed çareserkirina leşkerî rawestîne û rê bide çareseriya siyasî û proseya veguhêza siyasî, ew jî li gorî biryarên navdewletî 22 54. Ji dema ku rewşa Sûriyê têk çûye û Amerîka destêwerdan di Sûriyê de kiriye û heta weke niha berdewam Amerîka helwêstên nû radigihîne û bi vê çendê stratejiyeta Amerîka tu zelalî tê de nabe. Di dawîn helwêst de Amerîka daxwaz kir ku pêwîst e rejîma Esed çareserkirina leşkerî rawestîne û rê bide çareseriya siyasî û proseya veguhêza siyasî, ew jî li gorî biryarên navdewletî 2254. Jonathan Cohen balyozê Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî ragihand ku pêwîst e rejîma Esed û hevpeymanên wê pêngavên rasteqîne ji bo rawestandina operasyonên leşkerî bavêjin û di heman demê de haletê binçavkirinê nemînin û sivîlan ji zîndanan serbest berde û rê bide gihandina alîkariyên mirovî bo tevaya navçeyên Sûriyê. Herwiha Cohen daxwaz kir ku pêwîst e rê bi Komîteya Destûrî were dan da ku proseya veguhêza siyasî çalak û aktîv bike, ji ber derencamên proseya veguhêza siyasî wê erênî bin. James Jeffrey şandeyê taybet ê Amerîka ji bo Sûriyê gotibû ku di dema niha de Amerîka bi dûv çareseriyekê digerê da ku tevaya aliyan razî bike û ew çareserî kêşeyên Sûriyê û qeyrana wê bi dawî bîne. Balyozê Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî got ku divê di qonaxa niha de alîkariyên Geir Pederson şandeyê navdewletî bo Sûriyê were kirin da ku krîza Sûriyê li gorî biryarên navdewletî çareser bike û tekez kir ku pêwîst e biryara 2254 an li ser erdê li Sûriyê were cîbicîkirin. Herwiha Cohen daxwaz ji welatên navdewletî û aliyên peywendîdar kir ku hewla dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê di zûtirîn dem de bibînin. Ji ber rewşa Sûriyê bi giştî xirabtir dibe û ew kesên di kempa de jiyan dikin rewşa wan gelek xirab e. Temaşevanên hêja ji bo dawîn pêşhateyên navçeyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek belav kir. Em ê bêhtir li ser daxuyaniya ENKS'ê rawestin. Em ê vê yekê guftûgo bikin gel mêvanê me Birêz Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û berpirsê rêvebir yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya guftûgo bikin niha jî tevlî me dibe. Birêz Mihemed dema te baş be. Dawîn pêşhateyên navçeyê bi taybetî niha behsa avakirina navçeya aram tê kirin. Çi şirove ji vê yekê re tê kirin û hûn wekû Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê we çi amadekarî kirine ji bo vê qonaxa nû re? Silav û rêz hemî guhdar û temaşevanên Qenata Erkê re. Bi rastî devera aram devereke tê karanîn û tê li ser hemî mîdyayê û gorî va dîtinên diplomasiyê ku me dîtî Emrîka yanî yek ji wan helwêstê ku Emrîka wê bike deverê de devera aram wê çê be lê heta niha bê serûber e bê bê deveroka wê nexuyayî ew devera aram ji kûdê heta kûdê ye yan pehnaya wê çiqasa firaya wê çi ye şêwazê wê çawa be îdara ku tê de bê kirin wê çawa Amerîka û şandên wê û wek divê xelkê mumesilê wê li van welata dîtin, hevdîtin li gel hemî aliyat çêkirine. Gel wek Encûmena Niştîmanî Kurdî sê carî bi me re rûniştine. Li gel hemî aliyê dîtir jî hêzên ereb a, fealiyata hêzên siyasî yê dî teva heta li gel welatên dorûber Tirkiya û gel Rûsya Danûstandinê dikin heta niha ew naveroka û devera Amram şêwazê wê wê çawa bi heta niha ne diyar e. Ême me wekû nêrîna xwe Encûmena Niştîmanî Kurdî me arasteyî Amerîka jî û hemî welatên ew karê me yê siyasî û diplomasî gel li gel hemî aliyên ku peywendîdar di û xwedî rol di hundirê Sûriya de me tekez kir ku ev qonaxa Karê leşkerî û çek û û ewê xilas dibe bero qonaxa projeyê siyasî de kirin û ev devera nehêlana DAIŞ'ê ku tê de ku bibe bingeheke ku aramîk deverê de peyda bibe ji ber ku çûna DAIŞ'ê cihê şanaziya her layekî bû. Em çavnêr in ku ev pêkhatê mentiqê bawerîkî di nav wan de çêbibe ku xelkê deverê bi xwe rêveberiya xwe û îdara xwe bikin bi şêweyê siyasî û îdarî û eskerî hevbeş ku her kes hêzên heyî hemî tê de beşdar bin. Ji vê jî ev tişta he bibe pêngava diduwa ya ewil bo here çareserkirina giştî ji kêşeya Sûrî re ya ku li jêr aliyê navdewletî tê kirin. Hûn wekû ENKS mamoste Mihemed, amadekariyên we ji vê qonaxê re çi ye? We çi hazir kiriye ji bo navçeya aram? ENKS'ê berê ji karê xwe ji destpêkê heta niha ji hemî wekû divê heyatê xwe û desteyê xwe yê amade ye. Em wê me projeyê siyasî heye, nêrîna siyasî, nêrîna me bingeheke cemawerî û xelkekî heye jî ku em karibin ew projeyê siyasî ku em dibêjin em bi kar bînin li ser erdê jî li kar bînin. Mîne ya ya jê kêm Bes tekezkirina navdewletî yan jêr çavdêriya navdewletî em dixwazin ne yanî dever bê hêlan wilo ji grûpên xirab re û her yekî ecindatê her alîkî ecindatê xwe tenfîz bike û metirsî li ser xelkê deverê çêbe. Em hez dikin ku metirsiyê li ser miletê xwe rakin. Ev metirsiya ku rabe ku aramîkî deverê de peyda bibe jêr çavdêrîkî navdewletî bi arîkariya hemî pêkhatên deverê me wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî em beşekî siyasî bingeh in, beşekî xwedî rol in û ev aliyên navdewletî jî tekez dikin wextê bi me re dirûnin û me dibînin dibêje Encûmena Niştîmanî Kurdî xwedî dewreke giring e, xwedî backgroundek e, xwedî madîk e, xwedî cemahîrek e, xwedî helwêstek e, projeyekî siyasî Projeyê siyasî encûmenê heta niha dûrnêrînek û kûrnêrînekî gelkî baş tê de heye. Em bi tevlî çareseriya siyasî ne li bi giştî di hundirê Sûriyê de. Her wisa devera me deverê ev mentiqa aram a ku çê bibe, ev devera aram tê de beşdar bin. Em Baş birêz Mihemed di daxuyaniya birêz Mihemed di daxuyaniya ENKS'ê de hatiye ku hejmarek welat mîna Amerîka, Ferensa, Almanya, Keneda her wiha Rûsya helwêsta wê erênî ye derbarî. Pêşeroja Rojhelatê Çemê Feratê bi taybetî devera aram. Em dikarin bêjin ev welatên ku niha ameje pê kir piştevanê gelê Kurd in ya na? Ev yek tê wê wateyê? Belê, piştevanê gelê Kurd in û ya dî jî helwêst û nêrîna encûmenan, projeya Encûmena Niştîmanî Kurdî li cem wa cihê razîmendiyê bû, cihê dilrehetiyekî bû li cem wa. Nêrîna encûmenê ku xelk hemî û xelkê dever tev bi şêweyekî hevbeş bi hev re îdareyekî, rêveberîkî û parastina xwe bikin, ew cih gelkî cih girtiye li cem van dewleta hemiya ê ku me wan dîtin. Heger Amerîka bin her ser mustewayatê astê bilind jî û Wezareta Xariciya Almanya, Wezareta Xariciya Fransa, her wisa Konsulê Rûsya yê Amerîka bi sê şikile, bi sê cara Encûmena Niştîmanî Kurdî yê Kanada, Holanda di vê devera vê qonaxa hetenê de di vê derfeta peyda bûyî de di bero mehekî heta niha karên baş ê siyasî helwêsta Encûmena Niştîmanî Kurdî cih girtiye. Tiştek dimîne li aliyê dî ew aliyê ku berê hinek rêveberiya berê destê wa de bû ew rêveberiya ku feşel înayî û ku tedayekê kirî û deverê dever hinkî metirsiya xelkê jê heye ew heta niha ê çawa ji destê wa derxin çawa karibin fişarekî bikin çawa karibin aliyê wek derhênanekî jê re çêkin ku karibe bê bê guhertin bi sîstemekî nuh peyda bibe ku xelkê deverê tev de. Ji ber ku ew îda rêveberiya berî niha yanî PYD temsîla Kurda hemiya nake û Erebê li gel PYD jî temsîla Ereba hemiya nakin, Siryan û Kildanê li cem wa temsîla wî mikonî nakin. Fe xelkekî zor heye deverê de û aliyê navdewletî hemî jî dibînin û dizanin ku xwedî rol in, xwedî ew in vê cihê xwe bibînin. Ya ku niha behsa wê tê kirin û ketiye holê du mijara herî germ e yan jî em dikarin bêjin dawîn pêşhateyên navçeyê ye. Hûn wekû enekesê hûn dibêjin heta ku navçeya aram were avakirin pêwîst e di bin siya navdewletî de be. Yanî pirsa giring di vir de ev welatên navdewletî heta çi radeyekê mafê gelê Kurd li ber çav bigirin? Aliyê navdewletî kesekî dijî mafê gelê Kurd nîne, yanî ne Rûsya û ne Amerîka û ne Yekîtiya Ewropa û ev aliyê he tev de. Metirsî ji pêkhatên mentiqê ji ber ku ecindatin dî heger tenfîz nebin metirsî ji wê ye. Ecindatin yanî hên bes gotin va DAIŞ xelas roja dî Wezîrê Parastinê Berevaniyê yê Îran û Tirkiya û Sûriya li Şamê rûniştin. Piştî wê Wezîrê Berevaniya Rûsya çû Sûriya. Evaya delîl in û ev wextê DAIŞ xilas bûye ew devera ber û aramiyê here hinek cîhet hene aramî ji wan re navê, naxwazin aramiyê çêkin. Doh pêr wek diyaloga Sûrî, Sûrî bi navê hinek ehzaba li Kobanê çêkiriye, Qesadê çêkiriye. Qesadê xwe kiriye ji dêla xwe diyê milat û ji dêl milat va wê hîwarê bike û ji dêl vî milatî va wê distûrekî deyne û ji dêl va va yanî ev manetê hinek ji geleka ji rê çûna DAIŞ ji wa re ne baş e. Aramî naxwazin çê bi, dixwazin destê werdan û ji alîkî va sist bû ji alîkî dî va germ bikin. Ew ecindatî he hêdî hêdî ev aliyê nevdewletî ew erkê wa ye ku vê metirsiya he ji ser deverê û ser milatê deverê bê rakirin. Mamoste Mihemed wek niha di raporta me jî dihat û te destpêkê de te got bêguman wê navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê were avakirin lê heta niha nehatiye eşkerekirin û diyarkirin wê kûrahiya wê yan jî berfirehiya vê navçeyê wê çawa be, sînorê wê wê çawa be. Lê niha di raporta me hat diyarkirin ku Tirkiye û Emerîka li ser sê xalan li hev kirine sebaretî avakirina navçeya aram. Ew jî ew e ku sînorê navçeya Aram ji Cirablîs heta Eyndîwarê be. Xala duwem jî divê navçeyek dijî firînê were avakirin û xala siyem jî ne vegera rejîma Esed lê deverê ye. Li gorî nerîna te ev lihevkirin di navbera her du welatan de li ser van her sî xalan tu çawa dibîne? Bi erênî tu dibînî yan jî bi nerînî û ji bo kurdan çi wateyê dide ev lihevkirin? Belê. Ev jî, ev rêkeftina tesrîb bûyî, ev jî hinek wek dibê bi şêwazekî giştî ye, umûmiyet tê de heye, ne hinkî tefsîlî ye, protokala tê bi vî şiklî ez dibêjim nav dewleta çênabin. Rageyandin gelek va tişta germ dike û li pêş e lê li ser erdê ne wilo bi wê ecelê dimeşin tişt. Tiştên li ser erdê hêdîtir û hinkî bi hêdî hêdî dimeşin. Lê devera aram ji xwe wê ser sînorê Tirkiya be veya tiştekî giştî ye, am e. Berfirehiya wê nexuyayê. Yanê ew ew kan xelkê ew îdara tê de wê çi şiklî bi çi şêwazî çawa çêbe. Mecalisê mehellî wê çêbin, rêveberîk wê çêbi. Baş e mamoste Mihemed, yanî eger em îhtîmalekê deynin ku ev her sî xal cîbicî bûn û li ser erdê ket warê cîbicîkirinê de, nerîna te li ser çi ye? Tu bi nerînî lê dinare yan jî tu bi erênî lê dinare? Hinek metirsî heger rêkeftin nav Amerîka û Tirkiya tenê de bi metirsiya miletê me jê heye yanî metirsiya me jê heye. Heger jêr çavdêriya hevpeymana navdewletî bi û têkil biryarên li welatê yanî qerareke dewlî umemî bi wê bi tir dilrehetiya me tê de hebe. Ema her alîk tenê bi alîk wê berjewendiyê xwe û ecendeyê xwe tenê tenfîz bike hinek metirsiya miletê me bi rastî wê jê hebe. Baş, em ê werin ser rewşa Sûriyê bi giştî. Jonathan Cohen, Balyozê Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî dibêje, pêwîst e çareseriyek veguhêza siyasî li Sûriyê were encamdan. Li gorî nerîna te, ew çareseriya veguhêza siyasî ya ku Cohen behsa wê dike, çi amadekarî jê re hatine kirin yan jî bi şêweyekî din em dikarin bêjin ew welatên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin çawa li vê çareseriyê dinarin? Ev berî niha mebûsê navdewletî jî yanî Geir Pederson ewî jî gotiye ez ê her çar sella bi hevdû re derba her çar selle biryara 2254 her çar sellê wê ez ê bi hev re ya mesela hukm întîqalî destûrê hilbijartina mukafeha terorê û berdana girtiya. Vêca wextê her çar sela bi hev re eva cihê şanaziya me ye û no evaya divê piştevanîkî navdewletî ji vê biryarê re hebe heta ku cêbecî bibe. Û ev tiştekî wiha em dixwazin yanî bero qonaxa veguhêz de here girt ya yanî meseleyê însanî ew mîlefê însanî yê ku di biryara 2254 de Mesela girt berdana girtiya û yê wendakirî mesîrê wa bê xuyakirin û arîkarî û avedankirin ber bêye dabeşkirin ber xelkê hinek aramî çêbi ji bo mesela hilbijartina û distûrê distûrek bê danîn û hilbijartin çêbin û bero hukum kê întîqalî de here. Ev wextê Bîdirson yanî mebûsê umemî bi xwe dibêje ez ê va her çar sella berî niha dîmistora sellak tenê ji va çara dabû pêş ya distûrê tenê Di Sûrê de jî rijêmê erqele gelekî jê re danîn. Ew erqele he ji bo xatirê hela bero çareserkirina siyasî bero veguhê hela merhela veguhêz ve çênebe. Niha wextê Bêdirson her çar sela bi hevdû re bimeşîne, eva divê piştevanîkî navdewletî jê re hebe, vê guhdanek, xurtbûnek ji pişta wî hebe heta karibe vê tişta he bê kirin. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Mamoste Mihemed Îsmaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê û berpirsê rêvebir yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro mêvanê me bû zor spas ji bo axaftinên te. Diçin Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî binpêkirin derheqê welatiyên Kurd de berdewam e. Herî dawî jî welatiyek bi temen li navçeya Şiyê hate revandin. Piştî ravandina Serokê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî Hisên Êbiş li Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyekî bi temen li navçeya Şiyê ji aliyê çekdarên Emşat ve hate ravandin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de ragihand ku çekdarên Sultan Şah ku bi Emşat têne naskirin roja Duşemê welatiyê bi temen yê bi navê Mihemed Ekkaş yê 61 salî li navçeya Şiyê ravand û berev ciheke nediyar ve hate birin. Li gor heman rêxistinê ku Mihemed Ekaş tu peywendî û têkiliya wî bi PYD'ê re tune bûn û tê gumankirin ku ji bo xwestina pereyan hatibe revandin. Ji ber ku revandin bûye diyarde, bi taybet çekdarên Emşe di binpêkirinên xwe de navdar bûne. Grûpên çekdar bihaneyan li ser welatiyan disepînin da ku xwe bigihînin armanc û meremên xwe. Ku di pêncşema borî de neh mamoste ji wan rêveberê dibistanê hebû, bi bihaneya mamostetiyê di dema PYD'ê de dikirin, ji dibistaneke taxa Eşrefiyê hatin revandin. Piştî lêkolîn û vekolînê her neh mamoste ji aliyê wan çekdaran ve hatin serbest berdan. Li seranserê Efrînê li bajar û navçe û gundên wê kiryarên mirovî di derheqê Kurdên resen yên Efrînê de berdewam in û rojane binpêkirin têne tomarkirin, lewma banga derxistina grûpên çekdar û vegera xelkê resen têne kirin. Şandek ji Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava seredana Perlemana Kurdistanê kir û ji aliyê berpirsên pilebilind di partî de hatin pêşwazîkirin. Doh şandek ji Yekîtî seredana Perlemana Kurdistanê kir. Ji aliyê Omîd Xoşnaw, Serokê Frakisyona Partî ve û berpirsên din hatin pêşwazîkirin. Di seredanê de Ehmed Mihemed Emîn pîrozbahiya PDK'ê li ser serkeftinên wê kir. Ji aliyê xwe ve Omîd Xoşnaw behsa rola Yekîtî di xizmeta xwendevanan de kir. Her wiha her du aliyan behsa guhdana xwendin, pêwîstiya pêşketina rewşa xwendevanan li Herêma Kurdistanê kir. Ragihandina Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin bi hejmara xwe ya 605 an beşê erebî û hejmara 146 beşê kurdî derketiye û gehiştiye ber destê xwîneran. Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, bi hejmara xwe ya 605 an beşê erebî û hejmara 146 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Gotara destpêkê ya sernivîserê rojnameyê Omer Koçerî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di bin sernavê Piştî Baxozê wê çi bibe? Serbarî nameya Serok Barzanî ku bi helkefta Cejna Newroza 2019 an de di bin sernavê Newroz bo gelê Kurdistanê destpêkeke nû û hêviyên nû û pîrozbahiya serkeftinê li ser astengî û sitemkaran e cihê xwe digire ku tê de Serok Mesûd Barzanî pîrozbahî li hemî gelê Kurd û Kurdistanê û bi taybet malbatên pêşmerge û pakrewanan û hemî xebatkar û niştimanperweran kiriye. Herwiha di rûpela yekem ya rojnameyê de beşê erebî hatiye. Di bin sernavê 116 sal li ser ji dayikbûna Barzaniyê Nemir, ji dayikbûna nasnameya netewî ya Kurd ye, Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya nameyek bi wê helkeftê ji Serok Mesûd Barzanî re şand. Pîrozbahî li Serok û li endamên Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê û hemî gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê û li hemî deverên ku lê lê dimînin kiriye. Tê de dibêje ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bê serkirdayetî û kadir û alîgirên xwe wefadariya xwe ji bo rêbaza Kurdîniyê, rêbaza Barzaniyê Nemir nû dike û ji doza Kurdî û daxwaz û mafê Kurd yê netewî ku li ser wê rêbazê hatina avakirin venagere û soz didin ku pêwendiyên her du partiyên wan û xebata wan di ber doza Kurdî û mafê Kurd da û projeya netewî ya Kurdistanê de dê berdewam be û dê her bihêz bin wekû nimûneya du partiyên Kurdî yên bira û herî baş di yekrêziya mala Kurdî de bin da ku ji paşerojê re dema tê re ji bo hilgirtina berpirsayetiyên xwe yên Kurdî amade bin û berevaniyê di ber mafê gelê Kurd de bikin. Rûpela duduwan ya rojnameyê ji vejandina Newrozê li hemî deverên Rojavayê Kurdistanê re hatiye dabeşkirin. Tê de behsa rêgiriya PYD'ê ji ahengên Newrozê Binpêkirinên ku di rojên vejandina raperîna duwazdehê Adara 2004 an û Cejna Jinê ya Cîhanî de derheqê Encûmena Niştimaniya Kurdî û kadir û alîgirên wê li Rojavayê Kurdistanê encam dane û behsa gefên PYD'ê ji serkirdeyên ENKS'ê re ji ber vejandina wan helkeft û bûneyên netewî û niştimanî li Rojavayê Kurdistanê di meha Adara borî de dike. Di rûpela yekem de ji beşê kurdî yê rojnameya Kurdistan gotareke nivîskar Îmad Xelef di bin sernavê Birabûna lehiyê gendeliya desthilata PYD'ê di warê xizmetguzariyê de eşkere bû cihê xwe digire. Di rûpela duduwan de jî behsa raperîna Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin û gotareke nivîskar Arî Hiso bi navê Gelo li Kurdistana Sûriyê pêşwaziya gel bi duwazdehê Adarê nû ye cihê xwe girtiye. Rûpela sisê û çaran ji rojnameyê ji zimanê kurdî û raporteke behsa malbateke kurd a hunerî dike ku bav û kur û keç di rewşeke zehmet de behremendiya xwe berdewam dikin. Rojnameya Kurdistan di piraniya rûpelên xwe yên din de gelek mijar, çalakî, gotar û babetên giring û cuda li xwe girtiye. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer. Bi sedema hebûna baregehên pkk û berdewamiya bombebarankirina wan baregehan ji aliyê Tirkiyê ve çendîn gundên devera Zaxo hatine çolkirin. Jêderên ragihandinê yên Herêma Kurdistanê belav kirin ku di dema niha de welatiyên çendîn gundên sînorê qeza Zaxo li Herêma Kurdistanê hatine çolkirin. Xelkê wan gundan li derdora Zaxo neştecî bûne. Herwiha jêderan li ser zarê xelkên wan gundan belav kirin ku berdewam balafirên şer yên Tirkiyê bi sedema hebûna baragehên pkk gundên wan bombebaran dikirin, lewma neçar bûn gundên xwe bi cih bihêlin. Komîteya Netewên Yekgirtî ya. Bi ser Encûmena Mafê Mirovan ya Taybet derbarî Sûriyeyê di meha Adarê de raportek belav kir, tê de pêkanîna 37 êrîşên kîmawî ji destpêka krîza Sûriyê û heta niha li tevaya Sûriyê dide diyarkirin. Wilayetên Yekgirtî yên Emerîkayê daxwaz ji rejîma Esed û hevpeymanên wê kir ku êdî Jêdereke ewlehî eşkere kir ku bi hezaran pasportên biyanî û erebî li cem rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê hene. Ew jimare metirsî li cem welatan dirûst kiriye. Jêdereke ewlehî ji medyayên Iraqî û erebî re ragihand ku tîmên sîxuriya Amerîka gotine du heta 3000 pasportên biyanî û erebî li cem rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê hene. Di dema niha de Amerîka mijûlê dîtina wan pasportan e da ku bizanibe yên çi welatan e. Her wiha wê jêdera ewlehî got jî ku ev jimareya gelek ya pasportan metirsî li cem Amerîka dirûst kiriye. Amerîka berdewam daxwazê ji welatan dike ku welatiyên xwe yên di nava rêzên DAIŞ'ê de bûn werbigirin. Jêdereke Sûrî ya mafê mirovan ragihand ku bi tenê di meha Adara borî de zêdetir ji 334 sivîl hatine kuştin û bi dehan di bin eşkenceyê de jî jiyana xwe ji dest dane. Jêdereke Sûrî ya mafê mirovan ragihand ku bi tenê di meha Adara borî de zêdetir ji 334 sivîl hatine kuştin û bi dehan di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan raporta xwe ya meha Adara borî roja Duşemê, yekê Nîsana 2019 an belav kir. Tê de ragihand ku nekîmî 334 sivîl di nav wan de du medyakar û du kadroyên berevaniya sivîl kuştina wan hatiye bilgekirin, serbarî 30 kesên din jî di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane. Li gorî wê raporta Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan, 334 sivîl li Sûriyê di meha Adara 2019 an de bûne qurbanî û ji wan 87 zarok û 63 jin bûn kuştin û aliyên ku ew kuştin kirine wiha tên dabeşkirin. 78 sivîl di nav wan de 24 zarok û 13 jin li ser destê rejîma Sûriyê hatine kuştin. 76 sivîl di nav wan de 13 zarok û 8 jin li ser destê hêzên Rûsî li Sûriyê hatine kuştin. 33 sivîl di nav wan de zarokek 28 ji wan li ser destê rêxistina DAIŞ'a terorîst hatine kuştin. Pênc sivîl di nav wan de zarokek li ser destê Desteya Tehrîr Şam hatine kuştin. 18 sivîl di nav wan de neh zarok û yek jin li ser destên çekdarên Sûriyeya Demokratîk hatine kuştin. Zarokek li ser destê grûpên çekdar yên opozisyonê jî hatiye kuştin. Neh sivîl di nav wan de yek zarok û yek jin di encama bombebarana hêzên Hevpeymaniya Navdewletî de hatine kuştin. 119 sivîl di nav wan de 36 zarok û 40 jin li ser destên alîne din hatine kuştin. Her wiha sih kes li Sûriyê di meha borî de di bin eşkenceyê de bûye qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Ji wan 26 kes li ser destê rejîma Sûriyê bi eşkenceyê hatine kuştin. Du kes li ser destê Hesedê û aliyekî din bi eşkenceyê hatine kuştin. Serbarî 13 komkujiyan di heman mehê de hatine encamdan. Çar komkujî hêzên Rûsî li Sûriyê encam dane. Yek komkujî li ser destê Hesedê hatiye encamdan. Heşt komkujî li ser destê alîne cuda hatine encamdan. Tora Sûriya Mafê Mirovan di heman raportê de daxuyanî ku ji wê hejmara qurbaniyan, du kadroyên berevaniya sivîl di encama topbaran û bombebarana rejîma Sûriyê û hêzên Rûsî jiyana xwe ji dest dane. Du kadroyên ragihandinê di encama topbaran û bombebarana rejîma Sûriyê û hêzên Rûsî jiyana xwe ji dest dane. Di dawiya raporta xwe ya mehane de ya Adara 2019 an de Tora Sûriya Mafê Mirovan daxwaz ji Encûmena Ewlekarî ya Navdewletî kir ku bi karne din rabe piştî derxistina biryara hejmara 2254 bi tundî daxwaza pêşkêşkirina dosyeya Sûrî bo Dadgeha Tawanên Navdewletî kir da ku sizadana hemî aliyên berpirs di ber kuştina wan qurbaniyan de were kirin, di nav wan de rejîma Rûsî piştî ku encamdana wê rejîmê. ji tawanên cengî re li Sûriyê hatiye bilge û tekezkirin. Elî Omer. Rêxistina Berevaniya Sivîl bi belge diyar kir ku di heyva borî de rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê bajarê Idlibê û gundewarê Hemayê bi tundî armanc kirin ku di encama wan êrîşan de 17 welatiyên sivîl hatin kuştin. Rêxistina Berevaniya Sivîl ragihandibû ku di heyama borî de hêzên rejîma Esed bi tundî başûr û rojavayê gundewarê Hemayê armanc kir ku di encama wan êrîşan de hejmareke sivîl bûne qurbaniya wê êrîşê. Îro bi fermî Rêxistina Berevaniya Sivîl daxuyaniyeke belav kir û tê de eşkere kir ku di heyama heyva Adarê de ji ber armanckirina rejîma Esed gundewarê Hemayê 17 welatiyên di nav wan de çar zarok û çar jin hebûn sivîl jiyana xwe ji dest dan li gel birîndarbûna zêdetirî 66 kesên din. Heman rêxistinê di daxuyaniya xwe de eşkere kiribû ku rejîma Esed her du gundewarê Hemayê yê Başûr û Rojava bi heşt operasyonên esmanî û 3950 topan kire armanc û serbar kir ku ji destpêka Sibata borî ve û rejîma Esed êrîşên xwe li ser bajarê Idlibê û her du gundewarê Hemayê yên Başûr û Rojava û parêzgeha Helebê gurtir kiriye tevlî korêkeftina rawestandina şer Li wan deveran berdewam e lê hîn jî rejîma Sûriyê di binpêkirinên xwe de berdewam e. Derbarî armanckirina bajarê Idlibê û gundewarê wê, rejîma Esed ragihand ku ew bingehên grûpên çekdar bi taybetî Cebhet-un Nusra yên ku li wê deverê dimînin armanc dike. Ji aliyê xwe ve jî Rêxistina Lêborîna Navdewletî beriya çend rojan ragihandibû ku çekdarên rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyê bi awayeke zindî û rastxwe xelkên bajarê Idlibê armanc dike li gel bombebarankirin û topbarankirina nexweşxana û avahiyên tenduristiyê û dibistan li bajar û bajarokê ku di bin kontrola grûpên bi ser opozisyona Sûriyê de ne li heman deverê. Rêxistina Lêborîna Navdewletî di daxuyaniya xwe de jî got ku armanckirina bajarê Idlibê û gundewarê Hemayê ji aliyê rejîmê ve mîna Heleb û Der'a û gundewarê Şama paytexta Sûriyê ye û xelkên wan deveran jî neçar dibin ku ji dev mal û milkên xwe berdin û berê xwe bidin deverên aram. Serokwezîrên Îsraîlê dibêje di rojên bê de wê li gelê Serokê Rûsyê rewşa navçeyê bi giştî û ya Sûriyê bi taybetî gotûbêj bike. Rojnameya Mearîf ya Îsraîlî ragihand ku biryara roja pênşema bê ango piştî du rojan Binyamîn Netanyahu Serokwezîrên Îsraîlê seredana Rûsyê bike û li gel Vladîmîr Pûtîn Serokê Rûsyê bicive ew jî da ku dawîn pêşhatên rewşa Sûriyê gengeşe bikin. Di heyama mehekê de ev duwem seredana Netanyahu ji bo Rûsyê ye ku di hevdîtina borî de Netanyahu Pûtîn li ser avakirina grûpeke kar û berdewamiya mîkanîzmên hemahengiyê di navbera her du artêşan de ji bo derxistina hêzên biyanî ji Sûriyê rêkeftin. Tîma Hemahengiya Hewarçûnê raporta xwe ya mehane belav kiriye û tê de belge kiriye ku 22,046 malbat derbeder bûne û 199 sivîl jiyana xwe ji dest dane. Di encama êrîşên rejîma Esed û Rûsya di her du mehên borî de 200 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane û bi hezaran malbat derbeder bûne. Tîma Hemahengiya Hewarçûnê raporta xwe ya mehane di roja duşemê de belav kiriye, tê de belge kiriye ku 220746 malbat derbeder bûne û 199 sivîl jiyana xwe ji dest dane û di nav wan de jî jin û zarok hebûn. Ew jî di encama topbarankirina rejîma Esed û Rûsya ser her sê parêzgehên Heleb û Idlib û Hema di çarçoveya her du mehên borî de. Di raportê de hatiye ku ji wê hejmarê 199 welatiyên sivîl ser destê rejîma Esed jiyana xwe ji dest dane ku 163 kes li Idlibê û 31 li Hemayê û sê li Helebê û du kes li Latqiyê jiyana xwe ji dest dane. Raportê daxwaz ji desteyên navdewletî kir ku fişarê li ser rejîma Esed û Rûsya bikin da ku operasyonên leşkerî ser parêzgehên navborî rawestîne. Ji aliyê xwe ve Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê nirxand ku her operasyonek leşkerî ser destê rejîma Esed û Rûsya tê encamdan, armanca wê ew e durustkirina astengiyan ji pêvajoya çareseriya siyasî re. Her wiha binpêkirin û tawanên rejîma Esed şermezar kir û daxwaz ji civaka navdewletî kir ku rêkeftina Idlibê biparêzin. Ji aliyê xwe ve jî Rêxistina Lêborîna Navdewletî tekez kiribû ku rejîma Esed û Rûsya navendên sivîlan li parêzgeha Idlibê armanc kirin. Herê li gorî wê yekê gundewarên Idlib û Hema û Heleb rastî operasyonên leşkeriyên tund ji aliyê rejîma Esed û Rûsya ve tên ku her du aliyên navborî topbarankirin û bombebarankirinan bi kar tînin. Di encamê de birîndar û kuştî dikevin. Tevî ku ew dever li gorî rêkeftina Sûtçî derbarê Idlibê de hatî îmzekirin, lê ew rêkeftin tê binpêkirin û tu pabendî li ser erdê pê nayê kirin. Desteya Peywendiyên Giştî û Siyasî di kampa Rukban de daxuyaniyek belav kir û tê de got ku nişteciyên kampê naxwazin vegerin deverên di bin kontrola rejîma Esed de. Hevdemî rexnekirina wê li Netewên Yekgirtî ku hewl dide nişteciyên kampê berev xefka lihevhatinê bi rejîma Esed re bibe. Daxuyaniyek pê daxuyaniyekê û civînek piştî civînekê derbarê kampa Rukban tê encamdan, beyî ku tu çareserî ji rewşa kampê re were dîtin. Vê carê jî Desteya Peywendiyên Giştî û Siyasî li kampa Rukban ragihand ku Netewên Yekgirtî neşteciyên kampê berve xefka lihevhatinê bi rejîma Esed re dibe. Desteya Peywendiyên Giştî û Siyasî di kampa Rukban de daxuyaniyek belav kir û tê de got ku neşteciyên kampê bi tu awayekî razî nabin ne li hevhatinê li gel rejîma Esed encam bidin û ne jî vegerin deverên di bin kontrola rejîma Esed de, hevdemê rexnekirina wê li Netewên Yekgirtî ku ew hewl dide neşteciyên kampê berev xefka li hevhatinê bi rejîma Esed re bibe. Derbarê civînên ku Rûsya û Esed bi neşteciyên kampê re encam dide, di daxuyaniyê de hatiye ku ew civîn, civîn ne yekalî û ne fermî ne û tu rewatiya wan civînan tune ye. Daxuyaniya navborî Ofîsên Netewên Yekgirtî bi taybetî Ofîsa Şamê bi paşguhdana rewşa kampê tometbar kir û got ku wan tiştekî cidî û berçav ji rewşa kampê ya xerab re pêşkêş nekirin û tevî zanebûna wan ku rêjeya zêdetir 80 ji salî ji neşteciyên kampê naxwazin vegerin deverên li jêr kontrola rejîma Esed lê belê ew berdewam civînên bêsûd û bêwate encam didin. Bi mebesta xapandina neşteciyên kampê ku vegerin deverên li jêr kontrola rejîma Esed de. Desteya Peywendiyên Giştî û Siyasî li Kampa Rukban gotinek arastî Netewên Yekgirtî kir û got ku çareseriyên demkî bê sûd in û rewşa mirovahiyê çareser nake û daxwaz ji Netewên Yekgirtî kir ku bi erkê xwe bi temamî rabe, ew jî alîkarî û parastina sivîlan nek xapandin û kuştina wan e. Her wiha bang li Netewên Yekgirtî kir ku helwêsta wê derbarî neşteciyên kampê bê alî be û eger nikare alîkariya belengazan bike, bila nebe sedema êş û azarên wan. Rûsya û rejîma Esed berdewam fişarê li ser neşteciyên kampa Rukban bi dorpêçkirin û birçîkirina wan dike ta ku wan neçar bikin ku rêkeftinên lihevhatinê bi rejîma Esed re encam bidin. Hevdemê bêdengiya Netewên Yekgirtî û Encûmena Ewlehî derbarê dorpêçkirina kampê. Doh Duşemê rêkeftiya yekê heyva çaran Dawûd Hiso Şêxî Bavê endamê Desteya Şêwermendî yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya koça dawî kir. Dawûd Hiso Şêxê xelkê gundê Sîhezerkan li gundewarê Dirbêsiyê ye û biryare sibe demijmêr dehê êvarî li goristana Dikok bi xakê were spartin. Berî bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek derbarî dawîn pêşhateyên navçeyê belav kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya daxuyaniyek ji bo girtina Hisên Îbiş a rastî raya giştî kir. Washington û Enqerê li ser sê xalan derbarî navçeya aram rêkeftin. Jonathan Gohîn dibêje, pêwîst e proseya veguhêza siyasî li Sûriyê were pêk anîn. Di heyama mehekê de serokwezîrên Îsraîlê wê bo duwem car seredana Moskoyê bike. Geşta nûçeyan ji we re hate pêşkêşkirin. Her şad û bextewar bin.